Em ê îro qala gundekî bikin. Gundekî ku di nav du bajaran de hatiye parçekirin û ji ber vê nedikarin xizmetê bigirin. Em qala ku derê dikin? Qala Zozana Şênê dikin. Zozana Şênê di navbera Pasûra Amedê Mûş û Çewligê de ye. Zozanek xweşik e helbet. Di salên 1990 de ji ber ewlehiyê ev zozan hatin valakirin. Gundiyên van deran bar kirin çûn bajaran. Di salên 2000 de hin ji wan vegeriyan gundê xwe. Yek ji wan gundan jî Kerengan e. Ya herî balkê jî ji xwe li vê derê dest pê dike. Li Kerengan dor 10 xaniyan hene. Di hinan de 3 bira hene. Ji birayan yek bawekî fermî li Amedê, li ser Amedê ye. Du birayên din bawayê fermî li ser Mûşê ne. Gund bûye du parçe bi vî awayî. Ji ber vê du parçebûnê ne rêya gund tê çêkirin ne ava wir tê halkirin. û her ku kayîm bûn, kayûman ji bo vê derê xizmet nekiriye. Şaredariyê Viyalî bar avêde ser Viyalî, Viyalî jî bar avêde ser Viyalî. Loma jî pirsgirêkên vî gundî, pirsgirêkên Kerengan heta îro nehatine çareserkirin. Yek ji gundiyan Mehmet Aslan anha bang kiriye şaredariya bajarê mezin a Amedê ku xizmetê ji bo gund bike. Heta îro qeymeqamî û kayûmên wê derê ji bo gund xizmet nekiriye. Lê bira her çiqas bawekî fermî bêne parçekirin jî hestê wan yek e û ji wan Mehmet Aslan bang li şaredariya bajarê mezin a Amedê kiriye ku ji bo gund xizmetê bikin. Helbet ew gund jî wekî hemû gundên Kurdan xizmetê heq dikin. Heq dikin ku pirsgirêkê wan ê avê jî û ê rê jî û tiştên din jî bêne çareserkirin. Helbet em hêvî dikin wê şaredariya bajarê mezin dest bavêje vê meseleyê bêyî ku li sînorê binêre ka kîja bira dikeve kîja bajarî û em hêvî dikin wê Zozana Şênê zî careke din şên bibe, ne tenê ji bo vî gundî ji bo gundên min jî. Ev agahî meşkûk girtin, Dilgeş Rûvanas û Bêrîvan Altan li ser gundê Kerengan nûçeyekê çêkirine di Ajansa Mezopotamyayê de. Me kakilê vê vîdyoyê ji wir girt. Zozanê Şênê zozanek xweşik e. Wekî hemû zozanên me. Bila gundî me jî li zozanê xwe di nav xweşiyê de, di nav aramiyê de û bi xizmet bijî. Silavên me bo wan.